Got werşatê menî ê siyanê islahê blatatê ê qenata reya a Furatê kirin, ew blatatana hejmarê wan 247 blat bûn û dûreka ke em ke daîra miyaha a Hesekê em ketin ser xetê me xeta xwe keşif dikir ji miheta Siwer heta miheta Ezîziyê me li vê derê dît got gelek teediyat ser xetê hebûn, ser xetê mubaşir hebûn di qitayê dêrê de em jî me kar kir ji miheta Siwer heta Se'de. Ew jî got destê xwe danîbûn ser got xet şkenandibûn 23 teedî li wê dekê bûn. Ser xetê mubaşir bûn ev ê got dihatin xuyanîkirin. Dûreka me teediyatê ê mentiqa Se'de heta mentiqa Elwê ew jî 56 teediyat ser hebûn, ew jî bi şekil mubaşir ser xetê hebûn û ser fantosatê ê got hewa got ew jî hebûn. Ew jî got ê hatin xuyakirin. Werşê me werşa a Şeddadê aneka pê kar tîne û radceyê tabian bi alîkariya esayîşa a Mergeda a Şeddadê a Hesekê got ew jî bi me re alîkar bûn. Me xet ceriban di 24 saeta de ser hevdû ji bona got em nas bikin ka çi meşakilê menî got hîna di xetê dimane. Ev merhela 24 saeta giştik merhelak tecribî bû. Tecribî bû ji bo em nas bikin ana mer hatî xuyakirin li wê derê gelek teediyat hîna hene got ê mer nehatibûn xwedî xuyanîkirin. Û aneka li wê dekê werşê me ana di vê deqê de karê xwe ser karê xwe û kar tînin.